Li Rojavayê Kurdistanê keçeke Kurd heye, navê wê Melke Şêxmûs e, çi ye? Di karatê de bûye şampiyon li Sûrî. Ne tenê li Sûrî bûye şampiyon, li ser asta welatên Rojavayê Asya di karatê de li Urdunê ku bi rê ve çûye duyem derketiye, Medalya zîv standiye û bûye şampiyona Sûrî. Melke Şêxmûs ku ji Qamişlo ye, karîbû di wê şampiyonê de li bajarê Ummana Urdunê ku bi rê ve çûye bibe duyemîn ji bo lîstikvanên kêmî 53 kîlograman. Sûriyê di wê şampiyonê de karîbû ji bilî medalya Melkeya zîvîn heşt medalyayên bronz bi dest bixe. Di wê şampiyonê de lîstikvanên karatê ji neh welatên erebî beşdar bûbûn. Melke doh vegeriya bajarê xwe Qamişlo û bi germî hate pêşwazîkirin. Îsal ew du caran li ser hev li ser asta Sûriyê yekemîn derket. Şampiyona karatê Melke Şêxmûs ji Qamişlo li gel min e. Melke pîroz be ku tu bûye şampiyon ser xêrê be. Melke ka ji min re bêje ev çawa hate fikra te ku tu derbasî lîstika karatê bibî yanî gelek keç meselen voleybol dilîzin, pînpon dilîzin, basketbol dilîzin lê karatê Te çi çawa dest pê kir, çima dest pê kir? Mîna ez piçûk bûm kêfa min ji vê lîstikê dihat. Yanî ê derdora xwe li yanî wan meydan din ew keretê dilîstin kêfa min gelekî ji vê lîstikê dihat. Erê xort dilîzin meselen bes ê min ke yanî keçik dixwest ez vê le'bê de xwe pêş xim, ez serê Kurda hildim, ez xwe bitewirênim û ji berî heft sala ve ez keretê dilîzim. Welatê Cumhuriyê min gelekî muşareke kiriye û welatê Muqataa ê Muqataa ez dayîna min ewil dista û welatê Cumhuriyê vê salê din du cara de hediye anî. Berî ez bisafirim xwestim Firoşkê min ew jî welat Cumhuriyê min de hediye anî û ez çûm Urdun Emman ez wê bitûlê jî ez lîstim min xwediyê anî. Yani ez dixwazim hîna xwe pêş xim. Dixwazim bitûla Muderribî we kî ne rahênerên we? Muderribê me li Qamişlo Rêzan Şêx Mûs e. Kurd e? Çawa? Muderribê we rahênerê we Kurd e? Erê Kurd e, ji Qamişlo ye. Aha Kurdê Qamişlo ye, dengê te baş nehate guhê min. Melke di vê şampiyona dawî de te li hemberî kê lîst tu yekem derketî? Ez li Urdun ewel mubara min ez li hemberî keçikeke Siûdî lîstim. Mubara dua Urdunî. Dengê te baş nayê min. Zehmetiyên karatê çi ne ji bo keçeke weke te? Xwedê zehmetî nînin ê min li gorî me û kêfa min ji vê lîstikê dihat min ti zehmetî nedîtin. Bes û wexta mesela em disafirin em bi dûlata dilîzin hingî em zehmetiyê hinkî dibînin. Yanî wexta em disafirin em 17 saeta di birê de dimînin. Ev zehmetî ne wekî dî ti zehmetî nînin. Melke meselen niha tu bûyî şampiyon, hedefa te, armanca te ya li pêş çi ye? Ez dixwazim xwe pêş bixim bêhtir, ez herim bitûlatê alem dilîzim, ez bibim musennef alemiyen yanî ez nadîke xwe vekim, ez keçika fêrî vê lîstikê bikim, keçikê kurd. Hene keçik? Yanî keçik li cem me li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Qamişlo gelek hene ku hez bikin karatê, bibin lîstikvanên karatê? Keçik gelek hene erê nadiyê hatên cem me deribin. Baş keçik hene ew jî hez ji vê lîstikê dikin dixwazin xwe pêş xin. Di karatê de xort dikarin baş bilîzin yan keç? Kur yan keç? Ew xwe yanî ê ku xwazî bi xwe pêş xê ew xwe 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 pêş dixê yanî ne ne zarûrî ye keçik bê wela xort wê. Te li hemberî kuran lîstiye? Erê gelek car e. Rastî? Çawa ye? Melke çawa ye keçek me te bi ser ketî yan yan jî te wenda kiriye? Te qezenc kiriye yan jî te wenda kiriye? Çawa? Ser dikevim. Bi rastî tu li hemberî kuran di karatê de bi ser ketiye? Erê gelek cara. Wellahî bravo. Bravo ji te re. Yanî bilêr la. Karatê ferq nake keç be yan jî kur be. Binêre Melke dibêje min di karatê de li hemberî kuran lîstiye û ez bi ser ketime. Tu hez dikî li hemberî kê bilîzî di dema pêş de? Yanî ez hake dixwazim û çi butûlat hebin ez miqabilî keçikê xurt dakevim. Em wê mustewam jî pêş keve û hem tê bêhtir emrim. Kî piştgiriya we dike Melke li Qamişlo? Ehlê min, muderibê min, Nadiya Hîlal. Aha. Wekî din ti ti saziyên Ewropî hene ku li wê derê alîkariya we bikin? Wala naa, bes Nadiya Hîlal tenê alîkariya me dike, wekî dî kes neye. Baş e, ev Nadiya Karatê, Kulûba Karatê tenê li Qamişlo heye yan jî li cihên din hene li Rojavayê Kurdistanê? Na, li Qamişlo heye, li Hesekê heye. Ê baş e, hûn difikirin biçin li bajarê din jî vekin meselen biçine Amûdê, biçine Kobanê wek nimûne, ew derfet îmkan hene? Bi yanî bi rastî ku firset ji me dikeviyê de em dixwazin gelek bajaran jî. Gelekî spas Melke ez lîstika te dibînim li ser ekranê wellahî kêfa kêfa me tê keçên weke te di lîstika karatê de bibin şampiyon bravo ji te re bi rastî. Bravo ji wan kesan re jî ku alîkariya te dikin û malbata te di serî de û muderibê te rahênerê te. Gelekî spas. Tiştekî dawî bêjî heye Melke? Ez dixwazim spasiya ehlê xwe bikim û dama min kirin maddiyen, nefsiyen yanî hin min wan pêş dixist. Wa daymen min dişecea ji bo vê lîstikê. Muderibê min û dixwazim spasiya Nadiya Hîlal bikim û dama min kirin ji bo serim va bi dulatê derve bînim. Gelek spas Melke Şêxmûs, şampiyona karate ji bajarê Qamişlo.